جمعکی گەش و جارنا بخۆمخۆم دەهەرکی کو دیکەتە خزمەتا بدەهان گوندên herêma aliyan de niha maye bestek ziwa bê deng û reng. Ji ber sala ziwahiyê û dorpêça avî ya Tirkiyeyê li ser Kurdên Sûriyeyê êdî piraniya çemên devera aliyan û cerehê li bakurî bajarê Girkê Legê û Tirbespiyê ketine rewşek metersîdar de ku bi temamî nemînin. Ava ser vî çemî me ev çemê me ziwa bûye netîca vê cefafê û berî niha em bekî 20 gund bûn me îstîfade jê dikir û heywanê me û ziraetê me û tiştê me û di sedê me li ser bûn û va hal û bû ziwayî û hêviya em hilekê ji me re ji vê mesela ji vê mişkila me re bibînin em sermetkelifê em çin mesela em ava ji bîratênin û ziraetê xwe û tiştê xwe we. Rûniştivanên gundê Helêq jî bi xemgînî behsa çemên xwe yê navdar dikin ku ji wan re dewlemendiyek avî û geştyarî bû. Cihê masîgiran û seyrangehan ji bo piraniya xelkên deverê bû. Çemê me çêlek bertewlandîn, me masî xelkê digirtîn, eşter bêjim spîndar bûn, kuncîl berçandîn, birinc diçandîn, şînî diça, tiştê wilo û eydana herûz her sal eydana herûz li wî re. Berpirsê çavkaniyên avî li Girkê Legê dibêje ku ji bilî guhertinên bi giştî ku li jîngehê çê dibin, bandora xelkên deverê di kêmkirina ava bin erdê de heye, wekî avdaniya zadan ji çeman û kolana bîrên avê bê pîvan. Her wiha ziwabûna herêmê bi ewlehiya giştî û siyaseta dewletan ve girê dide, bi taybet ku para herêmên rêveberiya Xweser ji ava çem û bendavan nayê dayîn û berdewamiya şer wan dûrî projeyên vejînkirina çeman dike. واستقرار ان شاء الله المنطقه ما ده شيء حقك سياسي بس رنجك ديمقراطي تمثيلها ما شيء بسرعه شمك الجمع هي شما دجله ام كارن استفاده جي بكن مخزونه كي قالك مزنه جافي ام كارن دعما منطقه خو بكن حموشين كاي ام دعما سدا بكن مخزونه وزيدكن ودعما اباري زراعي ببي ينابيع تغذيه واتشيد بي يعني روجافا وحقيقه خصني فيرنجي Di demeke ku li tevahiya dunyayê daxwazên piştgiriya jîngehê têne kirin li herêmên Kurdên Sûriyeyê çemên navdar bi temamî ziwa dibin û ava bendavan kêm dibe. Rûniştivanên deverê bihêvîne ku di salên pêş de li hevhatinên siyasî çê bibin, da ku bikarîbin li herêmên xwe projeyan pêkbînin û xwedî li dewlemendiya wan ya avî û geştyarî were derketin. Jîro Mîtanî, Dengê Amerîka, Girkê Legê.